Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rê Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen û sehlen. Kerem kin, ê ku pirsê we hebin bila kerem kin pirsê xwe bikin. Gelî temaşevana vê vîdeoa min e dawiyê bi xêra xwe temaşe bikin û begen bikin û yorumekê jî lê binivîsînin bila ev vîdeoa min jî têkeve keşfetê de. Bila xêra we bê ser çavan re. Ser çavan re hatin ehlen û sehlen. Baş e Xwedê ji we razî bê hevala. Aleykum selam van hevalê got silav li me kirin bê aleykum selam. Gelî temaşevana heval emla kerem ki hevalê Camedê. Hevalê Îlyas divê got tiştekî tu bê pêşin hilqasî û bi deyn hilqasî ma çawa ye? Ne heram e. Yanî ev telefona henê pêşin bê bi milyarekê ya. Got bi deyn bê bi milyarek û nîvê difiroş me ta. Bi du milyara difiroş me ta. Ew ne heram e. Hevalê Muhammed ser çava kerem kem. Ê got werî bila werî. Hevalê Teyro bila werî. Na rih ne ferz e. Heval. Çima heval Teyro dengê te nayê? Deng nayê? Hevalê Teyro cevab neda. Hevalê Murtaza. Hevalê Murtaza. Hevalê Murtaza kerem kam. Seyda merhaba. Merhaba Selam aleyküm. Aleyküm selam. Xêr hatî. Sax be, spas. Seyda pirseka me dikarê bersivayê bide xêra xwe. Kerem ke pirsa xwe bikim. Seyda ev niha banka promosyonê didê me. Didê mehbûra. Helal e an heram e derheqê wê de dikarê ji me re. Bisteynin ji ware nehêlin wê promosyonê ji ware nehêlin. Bisteynin helal e dikarê bixwî. Helal e. Arê lewra ne ew bazar ne wek kiriye. Yanî hûn mecbûr in perê xwe ji derekê bistênin. Hey ew pere êdî hûn ji kîja banqê bistênin ew banqa wê tiştekî bidê we ya welhasil bistênin ji warê nehêla. Helal e yanî. Erê erê helal e. Ma dibê bistêne mana bistêne çi ye yanî helal e. Tamam Seyda sağ be. Spas. Ser çavanê we ser. Hevalê Çetîn bila kerem kê werê. Hevalê Çetîn. Alo. Belê kerem kaval. Hocam merhaba ser. Kaval biş. Ser çavanê we ser. Xêratî. Hadi şoy tu baş sağ ol Xwedê imanê te Xwedê ji te razî be. Kerem Çawa tu baş e? Can sabi Xwedê ji te razî be. Kerem ke pirsê te hebin. Hocam yek yekî du heb xanimî wî hebe. O wek hev negre. Ew li ew ezabê wî çi hocam? Biraz me çêtir zanin. Ezabê wî Xwedê zanê wê. Ew guneha zilamekî got her du jinê xwe edaletê nav wa de neke. Wa weke hev negire pê gunehkar dibe. Guneha. Wê dî ezabê wî çiqasa wî dî Xwedê zanê em nizanin yani. Erê hocam. Gunah dêwa weke hev bigire. Yek yek akrabakî me hebû wer dikirin dem wela bizî sewal bim ji xoce re. Tamam. Yani divê got dora wan. Herol mala yekê bê. Îro mala vê, siba mala ya din. Doro doro. Wate ku ez ê herol vir bim naçime vê mala dinê heram e guneh e. Çi cil ji wê re lazim kirî divê ku cila ji eyn ya dî re jî bikirê. Xwarin wan hasil bê çi ihtiyacê wan hene cil û xwarin û vexwarinê wan û wan weke hevdu bigirê. Wate ku neke tê gunehkar dibe. Rê xocam Xwedê ji te razî be Xwedê pêxember ji te razî be. Xocam ez ez ê berê sewal kim nexweş ki me jî di xestiyê de ye yoxun baximê de ye. Ew ji kanser hestiyê. Jê re bişênê xwe teala selametî bişênê inşallah. Tu duayê xwe ji me xêra xwe eksîk jî neke. Şîfayê selametî jê re bişênê mijna xwe. Xwedê îmanê te de Xwedê ji te razî bû te me dawetî yayîna xwe jî kir ez pir kêfxweş bûm. Li ser çavara ehlen û sehlen. Û gelek yorum û çîk eleştirî ji te de jî dixwînim cana. Yani ez insan hinek henin eslê xwe hem jî bîr kirine honik hene jî divê qey dünya hew ev ana yê mere yaşamış dibin. Rast e. Ew insanana jî zaten mere guhê xwe gerek nediwan. Ez wê zanim. Da başa daxwaziyê me ev bû Xwedê ji te razî be û Qewet bi ji te re. Bele Xwedê ji te re ser çava. Amalê Masum. Were kerem ke. Amalê Masum. Alo, selam aleyküm Seyda. Merhaba. Çawan Seyda? Baş sağ be, sağ be, sağ be, te razı be Seyda. Teşekkür ederim. Ha Seyda, xwezî me hebû, ka me hebû. Pirska me, pirska me. Ha Seyda min 4 sal medreseyê xwend de, feqîtiyê. Me heta şermoniye ji xwend yanî. Piştî wê yekê va çend sal va 6 sal zêdetir min dev jê berdayî. Yani rokî ne ez mêj dikim îşê bi rastî. Ne rokî mêj dikim û ne jî em rokî devê Qur'anê vekim nexwend yanî biya Okey hey o te îşkî min jî mesela îşê min jî li hev nanêre. Îşê min dibe di îş, îşê min rast rast naçê. Ji wê yekê em çawa bikin çê mesela. Ya îşê te rast bibê rast nebê me netijî îşe. Ka ewil her Müslüman dibe ku ferzê İslamê tişta ku Qur'anê Me çar Belê Seyda. Nivêja xwe bikin. Müslüman mecbûr e nivêja xwe bikin. Farz e. Müslümanekî li mêj nekê gunehkar dibe. Gunehekî mezin terka li mêjê, terka rojiyê, tişta ku Xwedê helal kiriya em helal qebûl bikin, tişta ku Xwedê heram kiriya em heram qebûl bikin û xwe ji tiştê heram dûr bikin û emr û fermanê wî bêne cih. Yani emr Qur'anê farz e û xilas. Ha rast e belê Seyda rast e yanî min medresê xwendî yanî wan tişta jî zanim deka min zanin deka. Dibê ku tu biya ilmê xwe bikê weke niha tu quralê tê niha trafîqê de yî tu quralê trafîqê tu zanê lê ku tu wa trafîqa wa qurala tu uyguleme nekê tê çi bikê tê qeza bikê tê ceza bixwê hem tê qeza bikê hem tê bi ereba xwe bixisirê û hem tê ceza jî bixwê yanî wela ez quralê trafîqê zanim lê ez nakim ya ew zanebûn tenê te ji wî cezayê te ji wê qeza û belayê te xilas nakê tu wa wa qurala bênê cih êdî ez quralê îslamê jî zanim lê belê ez nayên me cih Ew zanebûn tenê te xilas nake, divê ku tu bênê cih. Bi Xwedê Seyda yanî kêfa min yanî zewqa min ji xwendinê re hebû. Heta 4 salê min zewqa min jê re hebû. Ew te divê şeytan avê pêçik avêt me. Tu de bedevî tê de. Ew bila pêçik nabêje te. Yani yani jê siwar bûm wa nizam Ewropê ve yanî nizam çikî çaw bû. Ya li mêja xwe bike, tewbe bike. Tewbe bike û dest li mêjê bike. Ne Seyda. Ê? Xwedê qebûl bike. Dengê te nayê. Ya li mêja xwe bike û xilas. Mêja xwe xilas e. Li mêja xwe bike. Mala we gelek spas e. Teşekkür dikim. Xurbe ser çavan. Ya Xwedê rehetiyê bide min nexweşiyê re. Ser çavan ehlen wesehlen. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam ez ê ji we re bêjim. Dibê du sinifê însana hene hêm wan nedîtiya. Di wextê min de çênebûye, ew ê piştî min re qewimê. Yek jê komek însan wê derkevin, di destê wan de tiştekî weke dûvê çêleka heye û di nava sûka de, di nava çarşî û bazara de li însana dixin. Di bin emr û fermana wa sultanê zalim de. Tiştekî weka dûvê çêlekê destê wa de ye û pê li însana dixin, zulmen li însana dixin. Ev yek. Ya di dua divê pîrekinê derkevin a bi cil in lê rût û tazî ne. Wextê ku bi rê ve diçin meyla zilama dikişêne bi ser xwe ve û pora xwe li pişta serê xwe dikine gulok û meyla zilama dikişêne baskî xwe ve. Avana bê laneta Xwedê li wan ye, bêhna cenetê nakin û bêhna cenetê qonaxa 500 salî ye. Mesela tesettur ew e ku xweşikatiyê veşêrê. Tesettur ew e ku xetê laşê wê pîrekê veşêrê. Şehwetê tehrîk nekê. Xweşikatiya wê pîrekê ne wê fêhmê. Wexta ku xweşikatiya wê were fêhmê yan xetê laşê wê fêhm xuya bikin, ew pîrek na bi cil a, na tesettur a, ew rût û tazî ya. Ez ê niha hinek mînaka şanî wekim a weke ku vêya ku hûn dibînin. Mesela ev yeka ereb a û yê wilo di nav me de jî hene, navê wê jî hîcab yanî navê xwe di TikTokê de gotiye a tesettur. Mesela ev keçik a tesettur e ne tesettur e? Ev keçik tesettura wê heye nîne? Mesela ev pîrek li gorî îslamê a rût û tazî ye. Ev ne hîcab e, ev ne tesettur e. Ev li gorî îslamê mesela kirasê wê tu dibînê birêveçûna wê heya nîne fêdî tune. Di nava çarşiyê de, di nava sûkê de rehet rehet vê vîdeoyê dikişênê. Wî fotrafê xwe tavêjê vîdeoyê. Yanî ev pîrek mesela goştê wê xuya nake jî ji destê wê pê be. Mesela destê wê û rûyê wê tenê xuya dike. Lê belê ev pîrek li gorî îslamê pîrekeke rût û tazî ye. Ev cil cilê nava malê ne. Pîrekeke misliman bi van cila nikare derkeve derva. Yeke din ê. Pîrekeke misliman bi van cila derkeve derve çênabe. Pîreka misliman bi van cila nikare derkeve derva. Ev cil cilê nava malê ne. Ev tesettur nayê hesêbê. Ha êdî wê rojê yek hebû a halo a dibê qapalî bûya, êdî niha şelpa avêtiya xwe vekiriya. Ya wana ev pîrek a vekiriya. A niha xwe veke jî, wî kirasê dirêj xwe bavêjê minî eteka jî li xwe bike û şelpa xwe bavêjê jî dîsa eynî hereketa wê kê. Ya wekî goti tesetturlî. Wekî goti divê tesettura min heye. Divê gote ji va hereketa te eyb kiribana. Meza eyb nake. Pîreka minî etek jî eynî hereketê dike, eynî meşê dike, eynî birêveçûnê dike û ev jî eynî tiştî dike. Tesettura heqîqî ew e ku nehêlê tu van hereketa bikî. Tesettura heqîqî vê hereketê çê nahêlê, musade nakê. Heqîqî tesettur vê musade nakê. Êdî yeke meşhûr fenomeneke TikTokê heye pîrek heta niha şelpa li serê wê bû, goya qepalî bû. Û êdî niha şelpa avêtiye hûn wê nas dikin nehewcê navê wê bêjim. Şelpa xwe avêtiya Gelek xelkê milet jê re yorum yaz kir got te çima xwe vekiriya te çima te xwe vekiriya bila tîqa palî bane ya berê jî ew pîreke vekirî bû. Yanî vîdyoyê wê zamanê got şelpel serê wê ya û vîdyoyê wê niha eynî ne eynî hereket in. Yanî ana ev keçik a tesettur a. Na, ev e kasiyatun ariyatun, a bi cil in lê belê a rût û tazîn a. A bi cil in meze xetê laşê wê. Yanî qelewbûna wê, zeîfbûna wê ku der çawa ya xetê laşê wê xuya dike. Fêm bû? Pêxember aleyhissalatu vesselam ji van re dibê kasiyatun ariyatun, a bi cil in Lê belê a rût û tazî na. Ha. Mesela ev pîrek na tesettura. Ev pîrek rût û tazî ya. Tesettur nayê hesêbê. Ev e bi cil e lê belê rût û tazî ya. Gelî temaşevanan. Pîrekeke tesettur wiha rehet rehet dibê ku xwe nîşan nedê. Mesela rehet rehet direqisê. Li nava bajêr ji pêr wî qa miletî ve direqisê. Fêm bû? Ev tesettur nayê hesêbê. Rebbê Alemê di sûretê Qeses ayeta 25 de behsa keça Şueyb pêxember dike dibê çi? Dibê temşî ala îstihyain. Dibê keça Şueyb pêxember bi heya, fihêtî meşiya. Eybo, şermokî, fihêtokî bi heya û fihêtî dimeşiya. Ê de ka êdî meşa vê keçikê mêzêna. Li meşa wê mêzêna. Li meşa wê mêzêna. Meşa wê bi heya û fihêtî ya. Yê bê ev keçike qapalî ye. Na ev e na qapalî ya. Ev e rût û tazî ya. Mezin gelî temaşevanan. Hevalê Seyfedîn bila kerem kê hevalê Seyfedîn. Hevalê Seyfedîn kerem kam. Sûretê Şûra ayet 21. Rebê alemê dibê qey em lehum şurekâ û qey ji van kesa re hinek şirîk hene. Şer'û lehum mîne'd-dînî Qanûn û nîzam ne wilo ji ware vekirina, danîna, ma lem ye'zen bîhillah. Hine qanûn û nîzam û şerîetê ku Xwedê îzin nedaya, wan qanûn û nîzama datînin li ser serê milet û milet pê sewq û îdare dikin û hakimiyetê li ser serê milet dikin. Yanî Rebê Alemê dibê wan qanûn û nîzamê ku îzn û destûra min pê tune bê, hûn wa qanûn û nîzama nikarin bikine hakim û nikarin milet bi wa qanûn û nîzama sewq û îdare bikin. Dibê ku qanûna Allah Teala ev şerîeta Xwedê dibê ku bibê hakim. Mesela Rabbê Alemê behsa kafira çilo dike. Sûretê Şûra ayet 22. Dibe ya Muhammed tê zalima bibînê, tera zalimîna tê zalima bibînê go Muşfiqîne mîma kesebû, ji wa gunehê ku di dinyayê de kirin a bi tirs in ku wê ceza li ser bibînin, cezayê wa gunehê ku kirin wê cezayê xwe bibînin û ew ceza jî wê bi ser wa de were, lê însanê ku îman anîbê, wellezîne amenû, lê wanê ku îman anîbê û emelê salih kiribê, ewana fî rewzatil cennat, ew di nav bax û baxçeyê cenneta de ne. Û lehum ji wan re he ma yeşaûne inde rabbihim tiştê ku bixwazin li cem Rebbê wan ji wan re heye. A zalike huwel fezlul kebîr a qenciya mezin, kar û qezenca mezin ha ev a. Dibê zalike lezî yubeşşirullahu îbadehu lezîne amenû ve amîlu's-salîhatî Ev ew cenneta ku Xwedê Teala mizgînî daye wan ebdê ku îman anîna û wan ebdê ku emelê salih kirina. Naxwe ev bax û baxçe, ev cennet ji kê re hene? Ji wan kesê ku îman û bawerî bi Allah Teala anîbê, îman û bawerî bi hemû kîtabê Allah Teala anîbê, îman û bawerî bi hemû pêxembera anîbê û bi roja qiyametê anîbê. Kîtaba dawiyê Quran qebûl kiribê û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl kiribê. Wexta ku yek pêxemberî jî înkar bike, yek kîtabekê jî înkar bike ew dibe kafir. Ew naçe cennetê. Tu Quranê hemîkî jî qebûl bike lê yek ayete tenê tu înkar bike dîsa ew însan dibe kafir bibe cehenemê. Însanekî kafir bê nikane em nikanin bê Xwedê jê razî bê. Em nikanin bê rehma Xwedê lê bê. Em nikanin bê cihê wî cennet bê. Însanekî ku kafir bê ji kafira re em nikanin vê diayê bikin. Em nikanin bê Esselamu aleykum silafa li ser wa bikin. Divê ku ewil îmanê bênê bê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Wexta ku hemû pêxembera û pêxemberê dawiyê Muhammed qebûl neke, hemû kîtaba, Tewrat, Încîl, Zebûr û kîtaba dawiyê Quran wextê ku qebûl neke, ew dibe kafir. Însanekî ku li ser kufrê bimire, em nikarin bê rehma Xwedê lê bê, cihê wî cennet bê, Xwedê jê razî bê. Çênabe. Belê gelî temaşevana dibê ku miho yekî ne dizî nekiribê miho jê re bi dizek miho diziyê bike stowî de guneha an na. Belê însanekî ku dizî nekiribê tu bêbextiya diziyê bike stowî de guneha yanî çi bêbextî bê. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Hamîm, Eyn, Suretê Şura, Hamîm, Eyn, Sîn, Qaf. Rabbê alemê dibê kezalike yuhî îleyke. Bi vî hawayî Rabbê te wehî ji te re dişêne ya Muhammed. Ve îlellezîne min qeblîke û wayê beriya te jî. Allahul Ezîzul Hekîm. Ew Allahê ku Ezîz û Hekîm e, wehyê ji te re jî dişênê û ji wan pêxemberê beriya te jî. Lehu ma fis semawatî we ma fil arz. Tiştê di erd û asîmana de hemû ji wî Allahî re ne. Ve huvel Eliyyul Ezîm. Ew Xwedayekî mezin e, Bilind û mezin a. Ser hemû kesî re ye û qanûn û nîzama wî, emr û fermanê wî, qeweta wî, zanebûna wî ser ya hemû kesî re ye. Tekadu semawatu yetefetterna Hindik maye nêzîk bo ku asîman ji biqelişin min fewqîhinna ji ser we ve. Yanî wan asîmana biqelişin. Wel melaîketu yanî ji azamet û qudreta Allah Teala hindik maye ku asîman biqelişin. Û melaîket jî tesbîhê Allah dikin û hemdê wî dikin. Û we yestexfîrûne lîmen fil arzî û ji wa bawermendê ser wê erdê re daxwaziya efwê dikin, bê ya Rebî tu bawermenda efû bikî. Ela hişyar bin innallah huwel gafûrur rehîm. Ew Allah î Gafûr a, ew Allah î Rehîm a. Wellezîne ettexezû min dûnihî ewlîyaa. Ew ê ku ji xeyrî Allah ji xwe re hinek dost û serok girtina, ha Xwedê Teala Hafîzun aleyhim, heya Xwedê ji wan heya. Yanî ê ku ji xeyrî Allah hineke din dikine îlahê xwe, dikine serokê xwe, dikine dostê xwe, dikine mezinê xwe, Xwedê Teala dibê heya min ji wan heya. Wa ma ente aleyhim bî wekîl. Ya Muhammed tu ne wekîlê ser serê wa yî. Yanî tê wezîfa xwe bikê, teblîxê bikê. Malûm e beriya emrê cîhadê bû. Wa kezalike ya Muhammed bi vî şiklî ewheyne îleyke Qur'anen arabiyyen Me ji te re Qur'aneke erebî wehî kir me şiyan. Lîtunzîre ummel qura Ji bo ku ehlê Mekkeyê we men hewleha û yê derdora Mekkeyê tu wan hişyar bikê. Bi vê Qur'anê da tu Mek bajarê Mekkeyê û yê derdora Mekkeyê tu wan hişyar bikê. We tunzîre yewmel cem'î û tu însana hişyar bikê ji roja qiyametê roja kombûn û civînê. La reybe fîhî di wê rojê de şek û şibe nîna. Ferîqun fil cennetî qismek însan roja qiyametê di cennetê de na we ferîqun fis seîr û qismek însan di cehenemê de na. Belê. Naxwe însan di qism in. Musliman hene, kafir hene. Musliman yê ku di her wextî de di zemanê pêxemberê xwe de îman bi wî pêxemberî anîbin. Di zemanê Nuh pêxember de yê ku îman bi Nuh pêxember anîbin ew musliman in ehlê cennetê ne. Di zemanê Şueyb pêxember de yê ku îman bi Şueyb anîbin ew musliman ehlê cennetê ne. Di zemanê Lut pêxember de yê ku îman bi Lut pêxember anîbin ew misilman in ehlê cennetê ne. Di zemanê Mûsa de, di zemanê Dawid de, di zemanê Suleyman de, di zemanê Zekeriya de, di zemanê Yehya de, di zemanê Îsa pêxember de yê ku îman bi Îsa pêxember anîbin ew misilman in ehlê cennetê ne. Lê belê Yê ku îman bi wî pêxemberî neanîbin, mesela di zemanê Îsa pêxember de yê ku îman bi Îsa neanîbin ew kafir in ehlê cehennemê ne. Pêxember êdî herî dawiyê Muhammed pêxember e. Yê ku îman bi Muhammed anîbê ew misilman e ehlê cennetê. Yê ku îman bi Muhammed neanîbê ew kafir in ehlê cehennemê ne. Û xilas. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, ez kê hildim ser weşana zindî. Avî hevalê Ekrem. Ekrem hazir be bila kerem kê fermo. Zafê hevala dê ma çi îşê te di vir de heye? Yaw çima hûn vê dipirsin? Yanî çi îşê? Yanî ji bo çi hûn dipirsin? Ji we re xerîb tê ku ez jî li vir im. Yanî ji bo çi? Yanî ev jî hûn îqrar dikin ku ev der devereke pîs e. Yanî ji vê gotina we, ji vê pirsa we bi xwe hûn îqrar dikin, hûn îtîraf dikin ku ev der devereke heram e, guneh e, pîs û çepelî ye. Ê wekî ku wilo ye, heram û çepel e, hatina min e vê dê ji we re xerîb tê, tiştekî ev der devereke çepel û pîs e, heram û guneh tê de zehf in. Ê wekî ku wilo ye çima hûn di vir de ne? Ê, ê min ez hatime ku ez bi wê pîsîtiyê re, bi wê heramiyê re, bi wa guneha re, bi wê isyaniya Allah Teala re ez mucadelê bikim û ez Îslamê teblîg bikim. Yê min îşê min ev e. Ê îşê we çi ye? Mektebî. Kerem kan. Hevalê Muhammed ji Misêbînê ser çavan hatî. Xwedê xêra te qebûl ke welat vîdeona me tu zaf xweşik tu duwêta bare dikê. Xwedê Teala xêra te qebûl ke. Belê çima mêvan nayên? Ez kamerayê qebûl dikim ji ware û kes nayê yanî. Yan telefona wan akşenî yan ya min akşenî. Em kêdî qebûl bikin. Em ê vî hevalê ha qebûl kin. Çima nayên? Ez kamerayê dişênim kes qebûl nake ya. Çima çênabe gelî temaşevana? Ya dewlet Qanûna çê dikin. Hemû dewletê dinyayê qanûna çê dikin. Qanûn ji bo wî çi ne? Ji bo ku milet jê re taetî û teslîmiyetê bike. Yanî qanûnek dewlet dibêje qanûnekê maddekê anayasakê derxim û milet keyfa xwe ye çêke çêneke esil biya min bike biya min neke esil ez im çêdibe yanî esil ew in çêdibe. Yaw dewlet însanekî weke te ya ew serok û mezinê wê dewletê awan milet wekîlî ya wa beqane ew jî însan ne weke te ne qanûnekê çêdikin we te got wê qanûna wa qebûl neke te ceza dikin te teror îlan dikin û te dikine heps û zîndana de. Mesela qanûn çêbûne ku îtaatê bike. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ê Rabbê alemê jî qanûnê dişênê ku ev qanûnan qebûl bikin. Wate ku em vê qanûnê qebûl nekin, Rabbê alemê yê wan însana ceza bike bi cehennemê. Ê ku vê qanûna Allah Teala qebûl neke ew dibine kafir. Belê gelî temaşevanan, Melayê Esrê bang da, em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin, bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. لا إله إلا الله محمد رسول الله الله هذه التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة. Yani tamam şivana bi xatirê we min xwest hûn azana xeyla ji guhdarî bikin.